Rojên dawiyê yên bihara sala 1996 an e. Pêşmergeyên fîdakar yên Komîte Şaristana Selmasê bi zehmeteke gelek zêde dikarin xwe bigihînin sinûr. Ew destpêkê piştî gelek zehmetiyan ji sînor derbazî Geliyê Gader, Dalanper û Tirgewer dibin. Wê demê hêzên rejîma Komara Îslamî piştî bidawîhatina sir û sermayê hêdî hêdî vedigeriyane binkeyên xwe yên ser sinûr. Lewma sinûrê Rojhilatê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê hêzeke gelek zêde ketibûyê û derbasbûn ji van sinûran jî tenê û tenê îradeyeke bihêz ya pêşmergane hewce bû. Leşkerim şoreşvanım Roja cengê şervanım Ez dilgeşê canım Dengbêjim tim qurbanım Leşkerim şoreşvanım Roja cengê şervanım. Em çûn Xinê Lolanê wê menteqê em maşîna peya bûn, maşînê me zevirîn. Em jî çûn roja dinê em gihîştine Gader, du roja dûtir yanî bêjim hejdê mangê me û Komîteya Şaristana Urmiyê li Binlîsa li Dalanper me yek girt. Li wê Hindik hevalê Komîteya Urmiyê ka li Pêşmergeyê wana çûm aliyê bo Berandêz û Gelê Qasimlo a. Kak Rostem Cihangîrî berpirsê komîteyê û hindik heval jî li gel me hatin em piştî rû çend roja sextî û meydana mîn û hêza rejîmê hatibû aliyê din ê komandowa Tirk li ser sinûra û ew ne bi sextî em derbas bûn heta em gihîştine Tirgewer. Wextê em gihîştine Tirgewer hemzeman bû digel wê ku hêzên rejîmê jî dihatine paygayê xwe yê feslî hebûn hingê li Mîrbihal û ewane li Mîrbihal û Qerexan û kulen Geliyê Berdereş û aliyê Tirgewer jî ewane paygayê fesliyê xwe awedan dikin ya dihatin dihatine ser. Em geh ew gihîştine wê ew hatin paygayê xwe girtin em jî li nêzîkî wan bûn. Em em dergîr nebûn. Heta ew ê ku Wext gihîşte wê ki em êdî biçin bo aliyê menteqa têkoşana xwe. Di rê me hebû ya debî em nav xaka Bakur de çûbana ku nêzîktir bû û xetera wê me jê hebû kêmtir e. Ve aliyê din jî de ba bi Biradosta bi Soma û Biradosta re çûbana. Ew jî dîsa xeteratê xwe û muşkilatê xwe hebûn ki hem dûr diket hem hêzekî zora dijmin tê de bû hem Roj dirêj bûn û şev kurt reng bî yanî derbazbûnê dik muşkil bû bo me. Lema jî em wekû komîte hatine ser vê bawerê ku em di nav xaka Bakur ya geliyê geliyê Dirya ya ewa ku dibînê Esendere de derbaz bûn. Şeva 31 31 Cozedan ser yekê Pûşperê em li geliyê Dirya derbas bûn. Wextê em gihîştine nêzîkî cada eslî cada transît ya Îran Tirkiye ya bijin ya Sêroyê bo derwazê Sêroyê berdewam me dît ku neferberê ertêşa Tirk bi cadê re dihatin diçûn Nûrevkel û ronahiya wan re me dizanî ku ew ew in dengê wan û ewan e heta me hene nêzîkî cadê ku dîsa me zêdetir teqet kir belê ewan berdewam ew neferberane dihatin bi wan nûrevkenê bilind bi kamêrayên Zor mucehezê wî wextî ku dihatin xelk didîtin mecbûr bû me xwe dikire ciyekî ku ne li nedîwê wan de be. Em derbas bûn. Me firsetek peyda kir em cadê derbas bûn. Em çûne gundekî bi navê Banî heye nêzîkî Bilûnbasanê. Me wê derê çayek wexwar û ema em wextê gihîştine nav gund em ê gund derketiba nabêje dengê ew ku hat dengê teqê hat. Ser cadê nêzîkî gundê Basanê me didît ku li wê dengê teqê dihat. Em hatin derbas bûn çûne pişta nêzîkî Duguh, Duguhê Bilinbasanê ya Duguhê ku dikeve alîke wî dikeve Bakur, alîke wî dikeve Rojhilat gundê Kolanê, aliyê din jî dikeve Bilinbasan gundê gundekî Bakur e. Em li li wê cîkî man şûn şûnekî baş bû. Em na. Hindik razê sext hebûn em li wê man. Pêşmerge em wextê berê berê sibê zû gihîştine li wê pêşmerge me hundî bibûn hemû. Hemû bêje razan kir tu mit nebe û nîgevan danîn ew dinê razan. Kompareyek ji hawêtin ser wey me da. Kompareyekî yanî çi be niza çi bû. Kompareyekî aliyê Turka we hat ya bêjin aliyê gelê dirya we hat pişt serê me wê derê girt. Ew ê bi qewl hindik sur'eta zêdetir da hereketa me ku em zûtir hereket kin. Kêmek mabû em bigihîjne Qîfarokê yanî binya diguh ez gihîşme hevala min dît 4-5 hevalê me yê li wê 5 6 bêje ya 5 ya 6 kes bûn. Wê derê Çayê çêdikin. Ez heta gihîştim çawa xwe bûm. Tu bûm bû mane ku wela me çawa çêkir hewlê min ji wanê wêya ne. Wanê pişta avşareke bû ya bêjin sîpeleke avê bû ku hewlê din ji Silêman ji wanê wêya ne. Lê me got em rabin herin ne ku em bigihîjine wana ne ku heb bo min bi xwe wek xwe heval hemû dikarin şahidiyê bidin ku ez nîgeran bûm wekû bi xwe wekû ku mişt ew menteqeya nas dike ez lê nîgeran bûm. Ku eskerê Tirka yê dû ew hevalê PKK re bên. Paygeha wan nêzîk bû. Paygeha Perîxanê hemû sê çar kîlometre dûrî dûrî diguhe. Sê kîlometre jî nagije dûrî diguhe. Em ji binya diguh Qîfarokê. Kêmek mabû em ser bikin hevalê dinê Ferhad Mîrozade û ewane ku ew hevalê ez gihîşmî re ewane qiraxa awê de diçûn. Ema ez basikê re çûm. Ferhad got çi te da kire tu bû were ev de lêje. Min got Ferhad ez nigeran im eskerî bên. Ez bêjim hêşta qise devê me de bû evvel esker derket. Min got Ferhad esker hatin. Hevalê din ma xuya nakin. Kek Silêman ew ma xuya nakin ew hêze. Ew na danîne bide rastona çûne darika xir dikin xara xerîkî wê ne ku ew ji çayê çêkin anu pê naxwe werin. Tîmek jî Nacî û Feqîpûr û çend kesekî din jî çûne ser kewin ew li wê dîdeban bin. Hêşta ew jî ser neketine. Wê firsetê de em çi bikin mecbûrî em bi sur'et çûn ku bigihîne aliyê Silêman ana belke bikarin pêwendiyê bikin bêjin esker hatin. Em diçin û esker jî tên me nabînin, em em esker dibînin. Esker jî sur'et tên bo wê ku bigihîjine wê menteqê. Heta kêmek maye em bigihîjine hew ku hêşta me neke em çi pêwendiyê bikin. Ewna teqe kir. Ez me dît dengê teqê hat ku paşê me zanî teqe li hevalê me Şemseddîn Resûlî rihê wî şad be kiribû şehîd kiribûn. Êdî teqe dest pê kir. Teqe wextê dest pê kirî me pêwendî kir ku Min kayê ez gel esker qise kim. Esker Elîzade endamê komîtê bû. Silêman telefona xwe newekiribû. Min got min got em çi bikin? Em wanê nêzîk in, em dikarin bên got ne. Carê hişta em çi me cewab neda feqet eskeriya teqekî ye niha em wanê gel qise dikin dû em dixwazin xwe pê bine naskirin ku em PKK ninin û em Pêşmergê Hizba Demokrat in. Belkî em bikarin ewna razî bikin ku teqê nekin. Dema ku eskerên dewleta Tirk bêrehmane pêşmergeyê bi navê Şemseddîn Resûlî şehîd dikin, berpirsê Komîte Şaristana Salmasê Silêman Keleşî bo biryardanê di nav dudiliyeke gelek dijwar de dimîne. Gelo biryara şer bide yan na? Wext kêm e, eskerên artêşa Tirk jî gelek bêrehm in. Destpêkê Silêman Keleşî zû dixwaze ku rêka diyalogê bi kar bîne, belkû bikare êrişa van ragire û canê pêşmergeyan biparêze. Lewma du pêşmergeyan dişîne pêş bona ku van halî bikin ku ew pêşmergên Hizba Demokrat ya Kurdistana Îranê ne, ew dixwazin derbazî rexê din yê sinûr bibin. Lê eskerên dewleta Tirk gelek bêrehmane û necamêrane wan jî didin ber guleyan lewma. Silêman Keleşî wek berpirsê komîtê idî biryara şer anku biryara parastina rewa dide. Dengbêjim tim qurbanım Leşkerim şoreşvanım. Wextê me wisa zanî me meselhet dît ke em du hevalê xwe min gote du hevala yek jê kekê Enver ku Ensal bû yê din jî Şêr Elî Temoyî. Me got sîlahê xwe danene û pînekê tiştekî perokê bigirine destê xwe biejin herine bal van bêjin em pêşmergê Hizba Demokrat in û me çi arîşe û astengî gel ve çi nine. Ew her di heval rê ketin hevala ji ser bêsîmê me gel hev temas hebû hevala got xwedê ew gihîştine ban û dê min jî got eger gihîştine ban êdî me muşkile çi nabe. Her li vê lehzê de nişkê de destûra şerkirinê ya ateşê da û nişkê de ser me de gule barandin. Her cara evilî taqa evilî de Şemsedîn xelkê gundê Bawanê şehîd bû û dê hevala got em çi bikin? Min got em ê dibî şer bikin xwe wextê ew me şehîd dikin dikujin xwe em destewestan nabin û temaşe nakin. Yê ku di hevala got ne ne min got ne ewa me şer kir me biryar da em ê şerê xwe bikin. Dê me dest bi şer kir. Xulaseyî çûn me ne intizara hindê hebû wê derê em gel eskerê Tirka dergîr bibin. Hem jî pêş de me va dizanî îhtimala wê şer çênebe. Ya ewa bû ku firseteke wisa destê me de çinebû. Tinê ewa bû ku em bikarin fedakariyê bikin xwe biparêzin kanê çawa bikin. Sersinga min rabû bo azadiyê firya çû. Sersinga min rabû bo azadiyê firya çû. Bû kevotkek spî bo aşitiyê firya çû. Axê xeber neda kesek nizan ku da çû. Dilê min şewitan bû agirekê bigiya çû. Min xebera te bihîst aqil serim têkwa çû. Axê xeber neda kesek nizan ku da çû. Bi her hal li ser daxwaza hevala li ser xwesta hevala ez çûm ku em pê re diyalogî bistînin. Ez û hevalek Şêx Elî Temoyî em herdûk çûn. Me kire gozî em filan kesê dengê me digihîşte ew em nêzîkî hebûn. Ez her ber bi aliya wan diçûm her dikire gozî qise dikir. Ew jî bi îşara dest digot werin bes deng nekiribû yan hêjta qise nedikir. Bes bi dest îşare da ku werin. Ez her hindî lê nêzîk dibûm min dianî ziman û em kê ne û filan kes in û min navê çend wan kesê ku me hew nas dikir min anîne ziman navê mesûlanê wan min anîn û ku em hew nas dikirin danistanê me bi hev re hene û em filan kes in em şerê hew nakin em dijminê we ninin. Lê heya ku ez lê nêzîk bûm bêje metrek du metr mabû bes ew paş te diçû. Hindî ez lê nêzîk bûm ku ew paş te diçû bere wan jî wê eskera di milê çepê û rastê wî çember tengtir dikin û senger digirtin. Ku ez gelek nêzîk bûm hema hin nebû ku ez destê xwe bimêde wî fermana kuştinê da. Ya rastî Şêx Elî nizanim çend nêzîkî min bû ji bo ku tenê bera min li pêşiya min bû ez nizanim kek Şêx Elî çend nêzîkî min bû. Ku fermana kuştinê da çira li min nedan min negirt ya li min nealiya nizanim em paş te zivirîn ji bo ku heval hindik dikevne milê min ê rastî wek ewroz bayîş diketin imkana wê ku ez hema aliyê hevala we çi nebû. Ser sû ku ez sû sû hatim du sê esker pê min re dihatin teqe dikin dikine gozî bi sekre neçe bes milê rastî dol bû min xwe berda dolê ji bo ku dolê de av diçû giya giyayê sû bilind bibû min got belkî ez bigihîjime dolê. Ez bêjim belkî ku hêjta ez cor de biçim yekem cara ku min milê rastê ya xwe rêhnî ku ewan teqe li hewa re dikin wekî çawa tu kewkiyekê kewirekê na na refekî cûcêk mirîşk bidî wisa ku rekbar li hewa re dikin pêş çavê min e yek du wan hewala ku heta gule çawa. Singê wan digirt. Mizgênî derî bihara şehîd gulî çiyay berza Mizgênî derî bihara şehîd şêrî yadigara şehîd şêrî yadigara şehîd şêrî yadigara şehîd şêrî yadigara. Bi wî awayî dû min re hatin ez jî her dol û dû dibaziyam ji bo ku gule li min nealiyo ez bêjim yekî li wan hegerê dikare hebû ji ber ku ewan sepeya teqe dikirin û dibaziyan dihatin ema eger rûniştibana xwe rê teqe kiribana ez bêjim yê pêka ba. Li pêşiya min şerşereyekî avê hebû gelek bilind bû bi cara ez sewî şerşereyê avê re derbaz bûm min zanî çend bilind e çend xeter e mirov tê re bikeve imkanê mirov bimire heye bes Ji bo ku carekê ez bi destê Tirka hatime esîrkirinê, aliyekî min bal xwe biryar dabû ku ez bimirim ne ku careke dinê bime êxsîrê dest, dest, destê neyar, destê êxsîr bim. Ez amade bim ku wî şirşirayê de biçim xwe bawêjim êdî min got mirin da xweştir e gelek aliyekî min sax nagirt. Ku wî şirşirayê ez ketime xwarî, ez bêjim ez bêhiş bibûm. Ez şor bûm no awekî tazî de bedena min hemû dêşe can bedena min de heyî hereketa min dê ez dikarim rê biçim. Min hereket kir çokê min lingê min nehat nebe. Min hema xwe girê kir ez qedayekî de ketim li bî û şinşerayî ketim. Min destê xwe da beyka xwe ku ez cigarekî bikişînim gelê dilê min çû cigarê min dît cigara min tar bûye min nekariye ez bikişînim. Qedayekî di min xwe girê kir ez ji wir de çûm ez gelek têrî bûm dilê min çû awê Tevê xwe kire awa tazî şişire awa tazîya ku ji de tê dilopekî awê neçû gewya min de min neke ez awê vexwim. Ji wa de ez şişire re ketî xwarê min dixwîna şalê xwe hemîşe gelek qahîm girê da. Dixwîna şalê min jî qetiya bû. Min neke ez dixwîna şalê xwe jî girê dim. Li wê heynê ku ez çûme xwarê tîmekî hewala ku du mere mabûne pişta wî Girîk yan çiyayê ku tê de ew bûyer qewimî ew li me ve xuya nedikir heta dengê teqî û şer jî îhtimalê gelekî me bi wan çûba. Ewan hewala ez dîtim hatin qesta min kirin û ser çavê min hemû birîndar û eniya min birîndar û xûn ser çavê min de tê û ser serê min de tê û êdî ku ez navê de ketim çend deqîqeyê ji we pê de çûn lingê min destê min hemû cî de ketibûn êdî haletê varimînê û êş û jan kete tê de. Dî ew eziyet min bo hewala bas kir ku kêm ewa ku min dîtiye ez şahid me bo wan hewala bas kir û êdî ew hewal man û ji aliyê hewalê dinê ve biçin û bas yek du yek du sê ewa li wan hewala gel min de hatin li bendê ku min nedikir ez rê biçim lingê min wan hemî nediçû solikê de û destê min ser çavê min hemû birînda aciz û cilkê min wisa kisexabê xwe anîn dirandin min wekirin û û yek du hewal ketine gel me de ku min derbas kin bibin û bi kurtî piştî 12, 13, 14 saeteka şev me karî cihekî de em hev bikin bizanin kanê çi qewimiye û çi hewalek bûne cangorî û bi kurtî çi qewimiye çi hatiye serê hewala. Bicîne cî dîdiboniyê me dî dengê çend teqekî hat. Mixabin di her teqa ewilî de Şehîd Şemsedîn şehîd dibe. Eskerê Tirka jî kolinan dewra wan hewalê me dide. Ew hewalê me wî lê îstirahetê dike. Niyeta ertêşa Tirka ya eskerê Tirka ew bûye ki hewalê me hemûya qetliam bikin. Kekê Silêman û hewalê din ên zor hewl didin ki îcazê bidin em li gel we qise bikin, îcazê nadin ew ne. Kekê Silêman û. Hewalê dirên lê dirên ertêşa Tirka hîç rehmekê bi me û hewalê me nake, kekê Selîman wî lê biryareke zor şorişgerane û qehremane dide. Destûyê dide bi hemû şîvekê lê din. Her rekbarê ewilî de çend cenazeyê eskerê Tirka dikewne erdê. Piştî teqekirinê ew ne paşekêşî dikin. Yanî eger ewilî me şer gel wan bikiribû, hinde hewalê me şehîd nedibû, çû me niyeta şer çinebû. Ve ew eskerê ki hatine kuştinê li wane sê berve zêdetir hin ku hatine kuştinê. Esker Elîzade em çûn berayê wan. Ewan jî sê nefer rû bi rûyê me bûn. Wextê ke em nêzîk wan bûn, nêzîk 50 mêtriya wan, her digotin me neyên, digotin me neyên bi zimanê xwe, digotin me neyên. Me jî seî dikir bi zimanê wan em gel bas bikin, me digot de em birayiyekê ne bîne we, me çi şerê gelgiştîne, me çi teqeyê gelgiştîne herhal. Bi wê şêweyê ewan çi teqeyek nedikir, em ji her bera wan diçûn. Nêzîk 50 mêtriyek ma bû fasila me û wan sê kesê ke rû bi rûyê me bûn, serwetir jî nîroyê wan bûn, herhal hemû sê sê rûniştibûne xwarê. Wextekî fermandeyan destûre teqe da ki destûre teqe da, ewan jî rast teqe li me kirin. Her li ewelîn teqe da gule li esker ket, esker birîndar bû kete dirê. Sereweyî me şuştekekî awê hebû, Li ser serî şuştekî kir kete beyna me û van, ewê şuştekî teqrîben eger mirov dikete şuştekî mirov li dîda wan re diyar nebû. Bes fasila me wan 5 mêtrek bû. Ser wê şuştekî berekî spî reng hebû teqrîben mêtrekî bilind bû mêtrekî jî qam bû. Wextê ke vicrey esker da ez zûtir çûm çûm ket gehişme ber wê beri. Ew car bê hereket. Hemû layekî ve teqe li me kirin bo maweyê teqrîben deh deqîqeyekî. Hemû layekî ve teqe li me kirin. Feqet min esker didît vê demê. Esker ketibû nêzîk min. Ez û esker layê yek bûn. Ew hewalê me yê dî teqrîben 100 mître, 150 mître li me dûr bûn. Şehîd Gunçey Gulî Sûra, Şehîd Nûra, Şehîd Nûra, Şehîd Hawarî Rêzgarî, Asoy Rûnî Kejî Dûra, Şehîd Qametî Çiyaya, Dujmin Lastî Zebûna, Şehîd Mamostay Fêrbûna, Şehîd Mamostay Fêrbûna. Saetekê hinekî ez bêjim kêşand. Piştî hingê ew hevalê me teqrîben ez û Sadiq û çend kesekî di sê neferê esker pêşiya me hew me got em wana pêşiya xwe rakin belkî em bikarin pêş de herin. Em ê çûn ke wana pêşiya xwe rabikin hela em çend qedema pêş de neçûbûn Sadiq şehîd bû û careke dinê hela em me nekare biçe ez paste ji wir im. Sadiq dikire gazî were tiştê xwe kulapiştiyê min kulapiştiyê min derêxe ez birîndar im. Heta me her qisekê çend gulê dinê jî lê ket em mecbûr paş de bizorin. Şer dewam kir. Şer dewam kir hingê Nacî ew ew tîma ke pêşe min bas kir derbazî piştî ew ki aliyê rojhelat bû hana ser xet. Got em çi bikin şer e çi ye heta min jî bi kelîmê nexweşî cewaba wan da min got ewa hevalê me qetliam dikin çawa şer nakin. Êdî ewan jî wê derê dest bi şer kir. Wextê ewan wê derê dest bi şer kir, teqrîben şer ser me sist bû. Çûn eskerê Tirka ketin nîveka me û wan de. Ewa bû ke em careke di paş de hat. Ez paş de hatin her cenazeyê hevala birîndara kekê esker Elîzade birîndar bû ser Bêsîmê dikire gazî min navê min ê vê Bêsîmê jî bawer bû û ema cihê me gelek nexweş bû em ketibûne cihekî gelek tengav de. Ez kuşkê dijû le çûm midî Evdî Baqoyî ew jî ke hate şehîdkirin piştî vê hindê midî RPG dê sêdeyê sekinir. Rastî min jî çi carî RPG hedeqel nehewayît min li şera de. Min got ku RPG bidem. Wextê RPG min lê stand û du gule RPG min nav xwe nav sengerê eskera min got hewala paş de herin. Ewa bû êdî me cê vê derê cê şer me cî hêla em daketine nişîw. Heval ez vê derê tenê mam sengerek min girtin min got ege wana du me re hatin heta heval berdest derdikevin ez mam heyê derê. Ez xwe jî birîndar bûm ema birîna min birîneke gelek kûr nebû sivik bû hemû çaşne û bedena min û sing û serê min wana ketibûn. Ez wê derê sekinîm heta direng hevalê me çûn derbas bûn. Piştî hingê demekî min dît dengê Bêsîmê tê dikine gazî min, tu kê derê? Min got ewan jê ez hatime kuştinê yanê ne mame. Min got ez mame ema ez hela cê şer im, ez li vê derê me heta heval hemû bi tewayî te xilas dibin. Got hemû heval hatine. Piştî hingê gotin ka tu kê derê em ê bêne ba te. Dê ewa bû ke min got ez filan cihê me û neyne ez ê bim. Wala ez kuşkê qedekê ji wir de çûm min dê Şêrko Pûrdil niha li Amerîkayê Ferhad Pîspayî eger ez îştiba nekim Mîhran Mîrzayî ji Fînlanda ye. Min dê ew sê nefer hane pêşa min em gel hev çûn derbas bûn. Ez dixwazim ev bêjim yanê heçend derfet kêm e şerekî gelek nexweş bû û Dengê birîndara dihate guhê mirov. Bi rastî şerekê gelek nexweş bû, şerekê gelek derdawer bû. Bo minekî ke ez berpirsê giştî bûm ke em ketibûne wê tengawiyê, nalenala birîndar û şehîdê me gelek nexweş. Mixabin li wê şerî de heşt hevalê me şehîd bûn. Kekê Esker Elîzade jî bi tundî birîndar bû. Em bûne çend beş hevala hemiyan me nekarî em cihekî de bên. Heta roja paşî em xerîse hebûn ke me zanî ve di ser ne jî bêjim di sê roja du roja piştî hingê hevala cenazeyê dinê hatibûn eskera biribû ema yê Qadir ke qederekî jû li hatibû nekaribû nedîtibûn mabû wê derê piştî hingê me heval şandin birin teslîmê erdê kin. Çend roja piştî wî şerî kem derbazê aliyê dirîşkî wana bûbûn. Di vî şerî de çend eskerên Tirk jî hatin kuştin. Eskeran dema ku xwestibûn termên kuştiyên xwe veguhêzin, Bona ku çi kesek jî nezane di qada şer de çi qewimiye, bi zor gundiyan naçar dikin ku herin malên xwe. Gundiyekî xelkê Bilenbasanê bi navê Lezgîn Ozaydin wiha behsê serederiya eskerên Tirk ya piştî şer dike. Sibî zor hemû em çûne gewrî. Yanî kêm zêde hemû car haya me pê çêdibû wextê pêşmerge dihatin Feyselê rehmetiya şer dihatin gund digot em hatin tiştek lazim ba filan. Sibî car rabûn çûne gewrî. Wala hevala min got em got dî ser êwar bû. Hevala min got em got tu lîreyê min got min got bû got dî jin çiya teqe çêbûye. Got xwedê şereke giran e. Kurim ji bo şerê. Kurim got şerê PKK eskerî got kes nizanî got xwedê şivanê gotiye şera yar şera giran got Yanî şereke giran e, şereke beter e. Acayip. Kurba em hatine bû gund êwar e. Êwara dewe dewê merxebe dewe dewê merxebe em hatine ser ya gund ba me dît maşîn hatin. Tu tang tang panzer çend maşînê zit gule yê zirx hemû hatin esker tijî esker hin esker kişiya gund bê hesab. Kes me nezanî çi çî bûye. Çun berdana şivan wan hemû şivan ji wir de îna bû nehêlan çi kes her çi tiştekî bizanî. Wala bû şev bû şev belê merga tarî bû çaxê Eyşiyayê wala esker got kes nemîna her newê de dûr bikevin. Te nebijî hatine îdî pêşa an kelexê wan hebûn helbet. Çunku xariciya min bêmaristanê de bû got xwedê cilkê 100 got ez çûm enda ser got ritba dereca got 100 başî bû. Got wextê me cilik ve dayxistine got cergî qeda cergî derket got cergî cayî kiribûne serê me lê çaktê got wextê min çaktê wê herî xistin got cergî kete serdiyê. Qetê cergî got hindî du tiliyê me hinde qedê heye got min got ew xwîne got doktor berxwe got got ne cerge. Got got çi tişt lê got got çi gule lê girtiye got kesê nazanim çi tişt lê girtiye bê otopsiyê. Got birîna gela mezin got serê milî û hinda qederê wê got gele bin wê dera wê girtibû got lal serê milî û derê wî derê derket û got xwedî qetî cergî û got xalo me baş dît. Tu nebije mane hêviya hêşta mane hêviya wala wextê cenazê xwe înan bêje hingî cenazê xwe îna bin ca kes cenaze nebîn çi wala got çi kes nemîne her kesê her ne malê xwe de alatîkê çirayê xwe yê nada berdenê yê derê malê bitamînin. Bila çi rûnahî çênebîn nav gund got her kesê ji çira xwe berdenê kesekî be pencerê em bibînin. Em ê teqelî bikin. Walla her kesek çû em hemû çûne jor de xelkê çirayê xwe berdanê de yê jor de çirayê ser derî tamirandin. Maşînan hemû tewa gund diçûn derketin. Qesê pênc deqa ma dengê teqe hat. Dengê teqe ki hat. Me got xwedê yê kuştin. Dê wala çirke çünkü tek dengi du gula hat. Piştre kekê Xurşîd riha û şad bît xelkê wargerin. Saûdiya me hat em çûne Gewarê û rêka hewalê dîda me pêwendî girt em çûne tabûrê me lêvê daxwaz kir ku cenazê wan heşt pêşmergane tehwîl me bidene pêşmergê me ne. Me got her mêze bikin karta min karta wan cilên me eynî cilkê dike wan hene. Paşengî jî navê dan hemû nav me dane. Me got pêşmergê me ne em dixwazin cenazê wan wergirin ku li wê hêrişa we ya bû ser pêşmergên me de hatine şehîdkirin. Berpirsê tabûrê Hamê Albay û dehan berpirsê taniyê dike li wê derê bûn. Got em nikarin cenazê wan bidene we li ber ew ê ku ew me bi navê kuştiyên PKK îsal hatine nivîsandin ya me qeyd kirine. Me ew amar jî tehwîlê organê servetir daye. Êdî bi hîç şiklekê em naşên. Vê raporê ku me daye bo organê serwetir û hatine qeydkirin em paşgez bibin ew. Em bêjin ne xeletî çî bûye ew pêşmerge hizbê ne û çawa bûye. Niha em dizanin erê ew pêşmerge vene li wê de kesane ku hatine canê xwe dane bêrme te nêzîk 30 eskerê me jî hatine kuştin û birîndarkirin li wê rûdawê de. Me jî zor pê naxweş bû renge ew hêrişa gel gel pêşmergê te nebû me jî ew telefata nedabû. Ger hêzekî dike va renge telefata me jî gelek kêmtir bû ema iştiba yek çêbûye xeletiyek çêbûye me her du aliya da bi her hal telefata caniyekî zor daye. Ema ew ku tu dixwazî wek hizb cenazê van heşt pêşmerga wegerînî mixabin em nikarin wî barê de alîkar bin û cenazê wan em nikarin tehwîlî we bidin. Kekê Silêman hingî peyamek bo me şand, peyama navê wî yê Remzî Nehênî bawer bû, navê min Hîwa 20 bû li Komîta Şaristana Urmiyê peyam şand ku mêwanekî bihêt bo Lalite. Êdî min zanî ku kesek dê bihêt em pişta gundê Wargenim bûn, me li wî cî wergirtibû bi her hal me xerîkê kar û barê dixwe ku bername me bo kiribû me dikir. Ez hatime xeberdarkirin aliyê kesekî gundê Wargenim ku kesek aliyê qereqola Tirka de hatiye girtin bijît ez mêwanê Ezîz im. Bi her hal ew tiştê ku Kekê Silêman xwestibûn em şandek silah bo narpêçî û hindek çekî dike bûn pê ew imkanata ku destê me de hebû li wê me maşînek bû kesê girt li Wargenim ew silah û pêdawîstiyê ku em şan bo Komîta Şaristana Selmasê rêke me tehwîl bi kesê dan û me bo Kekê Silêman wan rêkirin çûn. شەهید ناوی وەک قەڵایە ورەی بەرزە وەک پۆڵایە شەهید تەنیا یەک جەستەیە شەهید تەنیا یەک جەستەیە بەڵام جارێ ناوبردنی هەزاران هەزار بەستەیە بەڵام جارێ ناوبردنی هەزاران هەزار بەستەیە. دەوجێ دە پێویستە ناوی شەهیدی بێ بوویەرێ ژی بێجم صادق حەسەنزادە جەمال ڕائی قادر ئەمیری ئەمیر جەهاندیدە ڕەسوڵ حەمیدی عەبدی باقی ئەسکەندەر عەلیزادە شەمسەدین ڕەسوولی ڕحێ هەموو وان شەهیدا شاد بە و ئەمێ خەباتە خوا بدۆمینن حتا بدەست ئینانا ئارمانجا وان شەهیدا و هەموو شەهیدێ ڕێیا ڕزگارییا کورد و کوردستان. لالو گرتن خستن کەلەپچێ بەرێ ویدانە حەبزخانە باژارێ قەرسێ دگۆیە لاهلۆ کوردۆ. دەرە چاوە بەرێ زارۆک و زێچێ ویدانە گوهێوان گوندانە. اسکندر علیزاده کو دومین شهید بنمالیه به کفاجی به که قایم مازن بنای تاجدین علیزاده لروی آزادی کردستانی ده لدست دا شهید بود دست دولت ایرانی. شهید اسکندر از او هم تمام بود. یک سال ده من دست به خواندنی کرد. لمدرسه ده حتی بیشی کرد که درس خوان زیرک و سرخواه و متین بود. منو شهید اسکندر همیشه واسه هنده دیگه که امروش که تیکل حزب دموکرات کردستان ایرانی به. سال 1373 ما بریار داد و ام قبل نه کادر پشمرگی حزبی به وارگن ما. وقتی شهید اسکندر و چونی منطقه از بنکی حولیری ده وکو سرپل نوی در خدمت دکر یا تیم که پشمرگی پارێزگاهی به دفتر حولیری. از به خبر به هندی که شهید اسکندر شهید بیه روش که دسته پشمرگه بنکا جشنیکانی و هاتم و گفتم که هنگی که ملا قاسم کرشی مسئول کمیتا سلماسی بود. پشمرگه گفتم که ملا قاسم گفت که بلا بی جشنیکانی. Ez jî li vê vê xeber li vê hindî ku Şehîd İskender şehîd bûye û ke hewlê me yê dinê ez hatime Cêşnikanê. Ez hatime Cêşnikanê û vê derê gone min ku Şehîd İskender gel hefte hewlê me yê de şehîd bûye. Rastî gelek xebereke nexweş û cergbir bû. Ya binemala û Şehîd İskender xebera de ya here nexweş ewa bû ku eynin rojê ku Şehîd İskender şehîd bû, bavê wî jî vê rojê de emrê xwe da kiribû. Yanî yek rojê de bav û kur ne kuri mirina bavê xwe dît ve ne bavê wî ku zanî kurê şehîd bûye. Dayka min û te Mixabin roja destpêka havînê quntara çiyayê diguh li ser sinûrê Rojhilat û Bakurê Kurdistanê bû qada şereke nexwastî û bi xwîna heşt kulîlkên azadiyê, bi xwîna heşt kotrên aştiyê sor bû. Lê serbarê vê rewşa hinde dijwar jî pêşmergeyan bi qehremanetî û fedakariya xwe karîn xwe ji vê dorpêçê rizgar bikin û xwe bigihînin rexê Rojhilatê Kurdistanê û çalakiyên xwe berdewam bikin. Ew bû meşanewe. Ger venegerîn ew bû meşanewe.